Bînerên hêja li van demên dawiyê bi taybet li ser medyaya welatên Rojavayî çi a Amerîka, çi a Brîtanya û çi a Fransayê êrîşeke tund li ser hikûmeta veguhêz a Sûriyê heye. Malpera Monitor a Amerîkî li ser zimanê Pentagonê agahiyên balkêş û xeternak belav kirine. Pentagon çi dibêje ku bermahiyên El Qaîdê îro roj dixwazin xwe di nava hikûmeta veguhêz a Sûriyê de bihêz bikin û ev yek jî dibe cihê metirsiyê li cem berpirsên Washingtonê li gor ku Monitorê belav kiriye. Hevdemî wê Monitor behsa Ebû Hatim Şeqra dike ku îro roj li Dêrezorê dimîne bi biryara hikûmeta veguhêz. Dibêje ku ew kesekî cezakirî ye ji hêla Amerîkayê ve û provokasyonan li hemberî Qesedê dike. Her wekî behsa kuştina wî ya ji siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef re dike. Ev wekî nimûneyên van kesên cîhadîst in ku îro roj di nava hikûmeta veguhêz de ne. Ji ber evê çendê hişyarî ji hêla Pentagonê ve tê dayîn ku ev bermahiyên El Qaîdê di nava hikûmeta veguhêz de zêde bibin. Çimkî Amerîka îro roj rewşa vê hikûmetê ji nêzîk dişopîne. Medyaya Amerîkî, Fransî û Brîtanî êdî rastiya hikûmeta veguhêza li Sûriyê bi serokatiya Ehmed El Şera eşkere dikin û hişyariyê ji aloziyên mezin didin. Ajansa Îstixbarata Amerîkî ya Pentagonê hişyariyê dide ku bermahiyên El Qaîdê roj bi roj di bin kirasê hikûmeta nû ya Sûriyê de xwe diparêzin û hewl didin hêza xwe di nava wan de zêde bikin. Rapora Amerîkî behsa rêxistina Hurras El Dîn dike û destnîşan dike ku endamên vê rêxistinê bi hêsanî di bin baskê hikûmeta demkî de tevdigerin. Lewra berpirsên îstîxbaratî hişyariyê didin ku dibe El Qaîdê bandorê li hikûmetê û siyaseta wê ya siberojê bike. Malpera El Monitor dibêje ku Ehmed El Şerh rêveberiya koalîsyonekî lawaz dike û serkêşên wê fermandarên Heyet Tehrîr El Şam in. Bi gotina malpera Amerîkî, piştî hilweşîna rejîma El Esed Hurraseddîn xwe fesix kir, lê hemû endamên wê çek bernedan. Lewra ajansa îstîxbaratê ya Amerîkî dibêje ku Çekdarên girêdayî El Qaîdê ne di bin kontrola Ehmed El Şerh de ne û hîna rewşa hundirîn a El Şerh ji bo berpirsên Amerîkayê cihê metirsiyê ye. Hemwextî wê ev çend roj in Hêzên Sûriya Demokratîk derheqê rewşa Dêrazorê de hişyariyê dide. Qesedê dibêje ku êrîş li dijî wan têne kirin û hewl tê dayîn. Derb li aramiyê û biryara rawestandina şer bê xistin. Bi biryara Şamê vê gavê Ehmed Hayz Ebû Şeqra berpirsê Dêra Zor, Reqa û Hesekê ye. Fermandarekî Hêzên Ewlekariya Hundirîn berî niha ji Ronahî TV re got ku endamên Ehrar El Şerqiyê êrîşî wan dikin. Lewra erkedarkirina Ebû Şeqra bûye cihê nerazîbûnê li gel rêveberiya Amerîkayê. Berdevka Wezareta Derve ya Amerîkayê Tammy Bruce got ku ev şaştiyekî mezin e û Amerîka piştgiriya wê nake. Nexasim ku sûcên şer di stûyê Ebû Şeqra de hene ku yek ji wan jî kuştina siyasetmedara Kurd Hevrîn Xelef e. Her wekî ji ber sûcên xwe sala 2021 ve kete bin cezayên Amerîkî de. Berî wê jî nûnerê Amerîkayê li Sûriyê Tom Barrack gotibû ku Trump xwestiye çalakî û tevgera cîhadîstên biyanî were şopandin. Lê belê piştî bûyerên li perava Sûriyê û Swêdayê, xeteriya vê biryara Trump li ser erdê xuya dibe. Wekî mînak Serokê Heres El Cumhurî Ebdurrehman Hisên El Xetîbe bi eslê xwe Urdunî ye. Fermandarekî firqeyeke artêşa hikûmeta veguhêz Omer Çiftaş ye ku ew jî bi eslê xwe Tirk e. Hevdemî van agahiyan, hikûmeta veguhêz biryar ragihandina xwe ya fermî ragihand ku ew xwe ji civîna Parîsê vedikişînin. Li gorî Reutersê ev biryar bi fişara Enqerayê pêk hatiye. Piraniya medyaya cîhanê vê gavê ji ber vê tevlîheviya di nava hikûmeta veguhêz de derheqê rewşa Sûriyê de hişyariyan didin û pêşbîniya wê dikin ku dê nikaribe aramiyê peyda bike. Herî dawiyê endamê Kongresa Amerîkî Abraham Hamada ji Şamê re got ku. Peydakirina aşîtî û aramiyê tekane riya çareseriyê ye û gereke hikûmet vê yekê pêk bîne. Ji ber vê çendê jinha û şûnda rewşa hundirîn a Şamê dikeve ber lêpirsînê de û çav li ser wê êdî vedibin.